Meha Remezanê li Mûsila kevn ya cêwaz e ji gişt deverên din, ji ber ku berhevî wek pêdivî nehatîne kirin, mîna kirîna corên xwarinê, ji ber ku li evê deverê bêkarî û hejarî bi rêja êkê dihêtin, lewma rojane xelk çaverêy harîkariyan dikin û her otombêleka harîkariyan bihête kolaneka Mûsila kevn bi sedan hawlatî lê xirvet bin. Em gelek westayne. Ev e meha Remezanê hat û xelk bi rojî ye, yê westa ye. Her kesek xêrekê bikir, dihête Mûsila kevin. Xelk gelek yê perîşan e. Em daxwaza harîkariyê dikeyn û dabînkirina av û karebayê. Ev gence hemî bêkar in. Her kesekê hezar dînar di berîka wî de nîne, bilûkekê bo xaniyê xwe bikiret. Di meha Remezanê de xelkê pêtivî bi xwarin û vexwarinê cilûberga heye. Pêtivî bi av û kehreb û xaniya heye. Pêtivî bi her tiştekî heye. Zorbey evî xelkê nav xaniya de selace nîne. Xwarina xwe biparêzin. Roja duwê pêtiviya pavên. Noke xelk hemî yê bi rojî ye. Bêy Remezan xelkî bi rojî ye. Ji ber ku selace nîne û kehreba nîne û av nîne. Nexweşî gelekî berbelav bûyn û hemî corên nexweşiya hene. Grûpê Neynewa ewelen ji çendîn kur û kiçên Mûsilê pêk hatiye û karê xwebexşiyê dikin ku harîkariyan li ser hawlatiyan û xêzanên kêmderamet belav dikin. Serokê evî grûpî li Mûsilê wesa bo Dengê Emerîka got. أقمنا اليوم كمشروع نينوى أولا تطوعي. Em wekû grûpê xwebexş Neynewa Ewlen bi hewaka harîkariya rabûn li Mûsila kevn li taxê Betin, ev cara çareyê em goştî belav dikeyn di meha Remezana pîroz de ji bo xêzanên kêmderamed. Zorbey xêzana pêdivî bi harîkariyê heye ji ber ku li binbarekê aboriyê nexweş dijîn, her wisa kareb nîne û av nîne, li evî bajêrkê kevn ew ê hatiye jibîrkirin.